Bijî yekgirtina gelê Kurd. Ew slogana wey herî giring e ku ji her dijminekî re bê gotin. Di heman wextî de gerek hûn ji bîr nekin miletê we li Efrîna rengîn li Serê Kaniyê di çiqa bin zor û zehmetiyê de ye. Slogana jiyana we gerek her tim slogana bav û kalê we bê a ku digotin yan Kurdistan yan neman. This is what I.